5. جنسیت پارێزی و دەولەتە نەتەوە. سەروەریە زلام ئاکۆ هیەرارشیە ji rêw resmê li ser jinê pêş de bir di tevahiya dîroka şaristaniyê de timî hatiye bi tesîrkirin. Desthilatdariya di forma dewleta netewê de hatiye mezinkirin, hêza xwe bi giranî ji vê cinsiyet parêziya zêde û belav dike digire. Cinsiyet parêzî fonksiyoneke normal a biyolojîk nîne, îdeolojiyeke ku herîkên bi qasî milliyetgiriyê rê li desthilatdarî û dewleta netewê vedike. Ji bo zilamê serwer cinsiyeta jinê objeyeke ku her cure ihtiras û çavbirçîtiya xwe li ser têr dike. Gotina di pirtûkên pîroz de ya dibêje, jin erdê wene hûn çawa dixwazin dikarin wisa bajon û gotina modernîteyê ya dibêje, jin mîna sazekê ye dilê we çawa dixwaze hûn wisa dikarin lê bidin vê rastiyê tînin ziman. Dîsa gotina ço ji ser serê wê zarok jî ji malzarokayê kêm nekin, karaktera faşîst a serweriyê nîşan de. Cinsiyet parêziya civakî herî kêm bi qasî kapitalizmê cinawirekî civakî yê bi tehlûke ye. Lê mixabin serweriya mêrê xasûk û bêrehm ji bo heqîqeta vê diyardeyê dernekeve holê û asteng bike, xwedî helwesteke çavkorî ye. Tevî ku bi qasî kapitalizmê hewcedariya xwe bi lêkolînê heye, yek ji qadên civakî ye ku di tariyê de hatiye hiştin. İdeolojiyên dewlet û desthilatdariyê bi tevahî çavkanîya xwe ya pêşî ji helwest û tevgerên cinsiyet parêz digirin. Qada civakîya herî zêde û bi kurahî metinkarî û zordestî her cure koletî û sernixwimandin lê pêk hatiye koletiya jinê ye. Objeyeke civakî ye ku tevahiya şêweyên desthilatdarî û dewletê xwe li ser ceribandine û bûye jêder û çavkaniya wan. Dewleta netewê û kapitalizm a bi serwextbûneke hûr û kûr avan xisletên koletiya jinê tev digerin, bi îhtimameke mezin jinê weke amûra desthilatdarî û sermayeya herî pêşxistî bikartînin. Divê mirov baş zanibe ku koletiya jinê nebe, tu şêweyê koletiyê şansê xwe yê pêşketin û jiyanê nîne. Dewleta netewê û kapitalizm mêrê serwer ê herî bi sazîbûyî îfade dikin. Ji vê jî eşkeretir, dewleta netewê û kapitalizm yekdestariya mêrê zordest û mitinkarin. Parçekirina vê yekdestariyê belkî jî ji parçekirina atomê zortir û zehmettir e. Demografî weke milekî alîkar ê cinsiyet parêziya civakî bi modernîteyê re artêşa eskerî artêşa bêkaran ji bo civaka netewêya standard jî statîstîkekê jî bikartîne û zarokanîna jinan bi pîvanên îdeal ve girêd de. İdeolojiya jêra maltûs parêzî tê gotin vê yekê îfade dike. Serjimara mirovan ya ku li civak û ekolojiyê gefan dixwe, di cewherê xwe de pirsgirêkeke biyolojîk nîne, ji ber ku kapitalizm û dewleta netewê îdeolojiya cinsiyet parêz bikartînin, encameke bi vî rengî derdikeve holê. Malbatgiriya modern jî di navê de, kapitalizm îdeolojiya cinsiyet parêza dewleta netewê û kirinên wê ji bo civak û hawirdorê belkî jî çavkaniya herî mezina pirsgirêkan e. Ji lewra divê mirov cinsiyet parêziya civakî di çarşoveya dewleta netewê de weke pêncemîn çavkaniya herî mezina pirsgirêkên civakî bibîne û binirxîne.